ki giring digirin. Gelek alim rewşen bir uzanayên Kurd ji medreseyan derketine. Li gundê Horozliya Diyarbekirê merasîma îcazetê hebû. Feqiyên ku perwerdeya xwe qedandin bi merasîma taybet îcazetnameya xwe wergirtin. Perwerdehiya dînî ya feqiyên ku 8 salin li medreseya gundê Horozliya Bismilê dewam dikir qediya. Ji bo 12 feqiyan merasîma îcazetê hat li darxistin. Müftiyê Diyarbekirê Burhan İşleyen, alim, seyda, şeyh û feqî û nêzî 2000 kes beşdarî pîrozbahiyê bûn. Merasîm bi xwendina Qur'anê dest pê kir. Hunermendan qesîde û ilahî gotin. Feqiyan destê hev girt û govend gerand. Li gundê Horozê daweta îcazetê tê pîrozkirin. Feqiyê medreseyê ji kêfa mezûniyetê govendê digerînin. Di hayata wan de dihem dawetên e. Yek îcaza wan e û yek jî daweta wan manevî ye. Bir aşkekî pir mezin e. Bu ne sal em li bên em dixwînin û îro înşallah em mezûn bibin. Derbarê medreseyan de alima xivîn. Müftî Burhan İşleyen got, li medreseyên Diyarbekirê 3070 xwendekar dersa dînî dibînin. Serokê Wekfa Aliman û Medreseyan Molla Tayyip Elçî jî balkişan ser perwerdehiya medreseyan û got, medrese ji bo gelê Kurd gelek mühîm in. Çiqas ku fitne û fesad, fisk û fucûr di nav wan de zêde biye, ji olê xwe, ji dînê xwe dûr ketine, lê dîsa bi xêra van medresayê ku xelkên Kurd ji her kesê zêdetir, bi aqîda sahîh ehl-i sünnet vel cemaat ve û bi dînê xwe, bi exlaqê xwe ve mütemessik mane. Piştî axaftina alim û meleyan dayîna îcazetan dest pê kir. Mele Resul Poyraz îcazetname bi gotineke dirêj xwend. El-Mulla El-Can, El-Hilalim, El-Mulla Mazlum. 12 feqî yek bi yek çûn destê seydayan û belgeya îcazet û diyariyên xwe stendin. Seyda Resul Poyraz feqiyên xwe pîroz kir. İstikfa ilma tamamê dixwînin, îcazetname em didin wan ku evan talebê me hatine sewiyekê wisa ku karin ders bidin, ku karin fetwa bidin, ku karin ji metnê ulûmê Arabî bi şeklekî kamil hem ders bidin hem jî irşad û eka ümmetê bikin viyanek. Xwendekarên ku îcazet wergirtin, girîngiya îcazetê û kêfxweşiya xwe bi govendê nîşanda. Xwedê ji wan razî be, dersê me dan ser sibê xewa xwe de hermandin. Ji bo sace ji bo Xwedê û ji bo Peyxemberê Xwedê elim tealîmê me dikirin û vî daweta me jî em dibêjin bira bi ser xêrê be. Piştî îcazetdayînê ji bo 2000 kesî xwarin hat dayîn.